Lêkerên Îngilîzî beşa yekem îro em lê bîst. Lêkerên Bingehîn fêr bibe. English Verbs Part 1. Today we'll learn 20 basic English verbs starting with to be, to have, to do, to go, to come. Tu bextewarî. Are you happy? Ez bextewarim. I am happy. Ez bextewar bûm. I was happy yesterday. Ez ê bextewar bim. I will be happy tomorrow. Ma pirtûkek te heye. Do you have a book? Pirtûkek min heye. I have a book. Pirtûkek min hebû. I had a book. Wê pirtûkek min hebe. I will have a book. Tu çi dikî? What do you do? Ez desta xwe ya malê dikim. I do my homework. Min dersa xwe ya malê çêkir. I did my homework. Ez ê dersa xwe ya malê çê bikim. I will do my homework. Tu diçî dibistanê? Do you go to school? Ez diçim dibistanê. I go to school. Ez çûm dibistanê. I went to school. Ez ê biçim dibistanê. I will go to school. Tu dê. Are you coming? Ez nehatêm. I am coming now. Ez dihatim. I came yesterday. Ez ê sibê bêm. I will come tomorrow. Tu çi dibêjî? What do you say? Ez dibêjim silav. I say hello. Min do got silav. I said hello yesterday. Ez ê bibêjim silav. I will say hello. Tu çayê çê bikî? Do you make tea? Ez çayê çê dikim. I make tea. Min çay çêkir. I made tea. Ez ê çayê çêkim. I will make tea. Tu navê min dizanî? Do you know my name? Ez navê te dizanim. I know your name. Min navê te dizanî. I knew your name. Ez ê navê te bizanim. I will know your name. Tu çi difikirî? What do you think? Ez difikirim baş e. I think it is good. Min fikirên baş bû. I thought it was good. Ez ê li ser bifikirim. I will think about it. Gi otobûsê digirî? Do you take the bus? Ez otobûsê digirim. I take the bus. Min otobûs kir. I took the bus. Ez ê otobûsê bigirim. I will take the bus. E hîvê dibînî? Do you see the moon? Ez hîvê dibînim. I see the moon. Min hîv dî. I saw the moon. Ez ê hîvê bibînim. I will see the moon. Pilla min dinêyî? Are you looking at me? Ez li te dinêrim. I am looking at you. Min li birtûkê nêvî. I looked at the book. Ez ê paşê li wê binêrim. I will look at it later. Tu diyariyek didî? Do you give a gift? Ez diyariyek didim. I give a gift. Min diyariyek da. I gave a gift. Ez ê diyariyek bidim. I will give a gift. Tu mefteyên xwe dibînî? Do you find your keys?
Ez mefteyên xwe dibînim. I find my keys. Min mefteyên xwe dîte. I found my keys. Ez ê mefteyên xwe bibînim. I will find my keys. Tu telefonê bikartînî. Do you use a phone? Ez telefonê bikartînim. I use a phone. Min telefon bikar anî. I used a phone. Ez ê telefonê bikar bînim. I will use a phone. Tu hav dixwazî. Do you want water? Ez av dixwazim. I want water. Min av xwast. I wanted water. Ez ê paşê av bixwazim. I will want water later. Tu ji mamoste dipirsî. Do you ask the teacher? Ez ji mamoste dipirsim. I ask the teacher. Min ji mamoste pirsî. I asked the teacher. Ez ê ji mamoste bipirsim. I will ask the teacher. Tu li Berlînê dixebitî. Do you work in Berlin? Ez li Berlînê dixebitim. I work in Berlin. Min li Berlînê xebitî. I worked in Berlin. Ez ê li Berlînê bixebitim. I will work in Berlin. Tu gazî dayika xwe dikî. Are you calling your mother? Ez gazî dayika xwe dikim. I call my mother. Min gazî dayika xwe kir. I called my mother. Ez ê gazî dayika xwe bikim. I will call my mother. Tu xwarinê diceribînî. Do you try the food? Ez xwarinê diceribînim. I try the food. Min xwarin ceribam. I tried the food. Ez ê xwarinê biceribînim. I will try the food. Vê tu bîst Lêkerên Îngilîzî yên Bingehîn fêrbûyî heta beşa duyem. Today you learned 20 basic English verbs. See you in the next episode.